Îrosiyê Gulanê roja ragihandina azad e. Lê divê rojê de rojnamevanê Kurd Hakan Yalçın raporta derheqê girtina sê hevalên xwe yên rojnamevan da dixwîne û bi xemgînî wênên wan dinêre. Yalçın ku ev 5 sala xebatkarê Ajansa Mezopotamyayê ye, ev ji mîna hevalên xwe bi îddiaya endamtiya rêxistina çekdarî heya niha sê caran hatiye desteserkirin û carekê jî hev mehan li zîndana Sincan'a Enqerê girtî maye. Yalçın ku li gel hevalên xwe yên rojnamevan bi pankarta çapameniya azad li ber xwe dide, beşdarî pîrozbahiyên yekê Gulanê ya Wanê bûbû, wiha behsê şert û mercên xwe yên rojnamevaniyê dike. Yani hijmendiya Türkiye ile dibêje tenê yani dibêjin tek devlete û tek ale û tek millete li ber ku tu piştî vî yani vî bajariyê ku dîjên bixwazî xwandin nasî çanda û bidî nasî ya da em bêjin êrişê dewletê servan tên tu bidî nasî ya da bidî eşkere bikî her tim bin çav danî ya da her tim tu em bêjin adiya da diçî ya da em bêjin zext û zordarî ser te hene. Li gor rêxistina rojnamevanên Bêsîn û Resefê, Tirkiye îsal di warê ragihandina azad da di nava 108 welatan da ji rêza 165 ber bi başbûnê ve pêşketiye û di rêza 158 da cih girtiye. Lê Resefê dîsa ji vê pêşketinê têra nabîne û Tirkiye bo ragihandina azad wekî rewşeke pir xeter diyar dike. Dema ku ser mala me da girt û bargaja Erebê wisa min destê me piştêva girêdan û ez nedê 4 saeta û li pişt bargaja Erebê da mam ya Suwariyê da li ber ku sa tariyê da û li midan êrişê min dikirin wisa zêdetir em bêjin tiştên nebaş û tiştên em bêjin bê exlaqî ji min re gotin wisa ez bî de dema ku hatim girtinê jî heft heyva li ber ku tenên menzelekî da mam girtîgehê da tu kesî re tekîliya me tune bû. Yalçın ji 4 dozan tê da rizandin. Di heftiya borî da jî ji dozekê bi îddaya zirar da ya zîndana Sincanê bi salekê û 17,000 telan hatibû cezakirin. Lê Yalçın hemû tawanbariyan red dike û dibêje ku tinê ji ber ku wî karê xwe kiriye ew bi van hincetan tê da rizandin û cezakirin. Ez muhalîfim, rojnamegerekî muhalîfim û çapemeniya azad da dixebitim li ber ku yani ez qirêjî û politikayên dewletên yê asîmîlasyona kirek ser Kurd û ya ser ekolojiyê û ya ku ser vî welatî tinebûna sergelê Kurd ez çê dikim li ber ku wisa zext û zerdarî ser me tên kirin. Endama komala rojnamevanên jin yên Mezopotamyayê Rojda Aydin dibêje ku li gor daneyên wan niha li Tirkiye 45 rojnamevan di zîndanan da girtîne û bi vê rewşê ew nikarin bêjin ku karê ragihandinê azad e. Dema em daneyan dinêrin û zextin li ser çapamenî azad dinêrin. Mirov dikare bêje ku çapamenî li Tirkiye azad e, mixabin ne azad e. Ji ber ku her cure zext aliyê derûnê de aliyê fîzîkî di her aliyê de zextekî mezin tê meşandin. Yalçın hêvî dike ku hemû hevalên wan werin berdan û ew jî di şert û mercên azad da bikarin rojnamevaniya xwe pêk bînin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.